Belê temaşevanên hêja bo rawestandinê li ser rewşa Sûriyê anha ji Almanya ji bajarê Berlînê nivîskar û siyasetmedar Hisên Çelebî li gel me ye. Birêz Hisên tu bi xêr hatî vê bultenê. Ne erd rehmê li Sûrêliyan dike û ne ezman jî rehmê li Sûrêliyan dike. Gelo çareseriya Sûriyê gihîşte kê derê li gorî şopandina te? Birêz Hisên? Belê, deng bulotê? Belê, Dengê bulotê? Te pirsa min bihîst? Kerem kir. Pirsa te xweşik bihîst, dengê te hat me. Wek te kerem kir, bi rastî xwe ne erd rehmê dike û ne ezman rehm dike. Çareseriya Sûrî xwe dawiya wê na heya ana tune yê. Lê roj bi roj rejîm jî dorpêç dibe. Wek we kerem kir ana rapor di wê jî hebûn. Û dibêjin terora lîsta terorîsta ku wê hevdê heyva bê hevdê heyva Adarê wê li Cinêvê bê ragihandin. Wê navê çi kesê gi xerabî Sûrî kirine, gi kuştin kirine, gi çi pê li mafê mirova kirî wê navê na bê ragihandin. Wek we îro jî îro min dixwend Nûçegihanê bê sînor jî bi rastî îro Beşar el-Esed tawanbar dikir ku destê xwe danî ser ragihandinê gelek tawanbarek jî nehiştî ragihandina a derve derbasî hundirê Sûrî bi a hundirê Sûrî destê xwe danî ser û daya wê jî ji êrd ve ji têrokê ji roja bê dadgehkirin. Belê. Birêz Hisên ew penaberên hene ku di bin çadiran mayînî jî vê yekê qebûl nakin. Heger tewanbarî li Beşar el-Esed hatiye girêdan e, heger Encumena Ewlekariyê şermeza dike, heger Ban Ki-moon vê yekê qebûl nake, çareserî wê li çi be ye? Gelo qedera gelê Kurd û gelê Sûrî gişkî bi tevahî wê di bin çadira de bimîne? Ew bi xwe divê em em ser rastiyê bisekinin, divê em dûrî rastiyê nekevin. Heya ana cîhan hemî ji gotina pê ve nefirotin Sûrî. Ji gotina pê ve nefirotin penaberê Sûrî. Tiştê ku rejîm dike yanî destê îna heya ana dirêj e. Ew xwe ez nabêjim rejîm, ez xwe ez dibêjim dewleta Îran. Îro Sûrî bûyî dewletek bindest, destê Îranê ser e. Rejîma Sûrî îro tê xuyakirin wek karmend cem Îranê. Lê tiştê ku rejîm dike, tiştê ku Îran dike xuyayê jî ji war nagê serî bi ser nakevin. Wek nimûne tiştê ku li Dûma çêbû berî çendakî û berî çend roja jî tiştê ku li Helebê çêbû ku rejîm gavin bi pêş de avêtin lê hat şikenandin di eynî piştî sê roja de. Tiştê yanî penaber dixwazin bi rastî heya ana pêk nehatiye yanî ew tiştê wek dibêjin hedil ednayê ji wilo pê ve xuyayê dewlet nikarin bikin ya wilo plankiriyê ji bo şikenandina şoreşa Sûrî. Belê birêz Hisên di heman mijarê de Serokkomarê Iraqê Fuad Mesûm dibêje hebûna Beşar el Esed li ser desthilatdariyê baştir e ku komên tundrew têkevin nav desthilatê. Ev tê wateye ku hevsînorên Sûriyê dixwazin Beşar el Esed bimîne. Ew xwe ev cê cê mixabiniyê ku ku kesekî Kurd berî hemit jî berî zêjin kesekî Iraqî ku şoreş ku dîktator ku wek Kurda wek Kurd dîktatorî dîtî û dîtî bê dîktatorî çi tîne serê miletê xwe miletê xwe diperçiqîne û şoreşa Sûrî jî ji roja destpêkê dişopandî dîtî Beşar el Esed bê çi anî serê miletê Sûrî tê vê gotinê îro ji mer dibêje. Belê. Gelo Serokê Iraqê, gelo Berêz Masûm nabîne yanî nabihîze bi bi Beşar bi ev tiştê gi çêbûyî, ev grûpê terorîstê gi çêbûne îro bi hemî gi gi piştgiriya Esed piştgiriya we kiriye bi rengekî dîrekt ya bi rengekî din Esed wadeyî kirin. Yanî îro tê xuyakirin ji kes kesekî kwîr bi jî xuyayê dibîne ku Daiş be ku Cebhet Nusra bê kî be Berjewendiyê rejîma Esed tê hene heya gihiştî destê wana dirêj bi û ji bona yanî şoreşa Sûrî ber çavê cîhanê reş bikin û bidin xuyakirin ku şoreşek heme terorîst in û xelkê li ser jê dikin. Ez xwe wek yekî Kurd ez vê gotinê şermezar dikim, gerek ev gotina wilo denekeve lê ez ji bîr nakim jî ku Serokê Iraqê îro yanî mumessilek ji hikûmeta Iraqê ku heme hikûmetik bi rastî Li aliyê Îranê disekine heme Şîe ne û ji aliyekî din jî partiya Berêz Mesûm jî yanî nerînê wê di di helwesta Sûriyê de û yanî gotina wî na ne dûrî va mijara ye. Belê ji Berlînê siyasetmedar û nivîskar Birêz Hisên Çelebî gelek spas bo beşdariya we.